Belê, niha jî em ê jî demê xwe veqetînin ji guhdarkirina helbestê, helbesta kurdî. Em berê xwe didin helbesta a ku ji dil û hizrê mêyatiyê derdikeve, xwe radestî tîrêjin roj û heyvê dike ta ji peyvên dilmest gerestêkek dildar saz bike. Em û helbestvana Kurdistanî Mizgîn Hesbo. Fermo. Dema we xweş be. Ji îro carî eşekî xêr hatina we dikim ji bo vê dîdara xweş û ji bo helkefta pazdehê Gulanê cejna zimanê Kurdî yan jî wekû niha derçûna kovara Hewarê wa xwe pîroz dikim wekû helbestvanek Kurd. Ez ê dirêj nekim axaftinê lê ez nizanim bi rastî kêmasî ma her hema wê deng bigihê ez helbesta xwe bixwînim nizanim yan jî ez doza lêborînê dikim ji ber piçekî deng nagihê ez nizanim. Ez ê helbestvan nizanim yanî mirov bêdeng bêdeng lê Ebu dibêj kerema were. Bi reheta xwe bêj deng tê. Tamam. Hasan Qasir Ahmed. Seretayî de divê gulbijêrek ji dîmenan yan ji kurta helbestan ji we re bixwînim. Dîmen 14 dîmen wek erebî em bêjin ji bo ku îngilîza dê meşheda yani bi almanî Blick ez ê ji we bixwînim. Dîmen 14 Mîna kesên xapînok me tu li ser devê volkanê raketî hêla me xwe ji te vedizî. Xewneroj Hêlana xewnerojan de dibim hunermendeke şêwekar. Bêreng diwêribim sorê, zerê û qehwerengê payîza te. Dibim xeceke xurû û evînî, lalim û walal diwêribim ji xwîna pezkoviyê te. Ji alanameyê yê li wê beravê yê li wê beravê xewa şêrîn de yê li wê beravê xewa şêrîn de raketî nev yekî mîdî bû jena jenîna kezeba jineke ku banîbû sihara spêdeyan li rêgên welatekî digeriya li bistek ax digeriya da gotê de têr têr leystokên xwe şa biba. Dîmen 23 Ew stêra goşevê din Ew stêra goşevê din di kembera asîmên de diçûrisî. Dilê min î zar û bû ku hîn nedizanî çendîn destên salan dirêjin. Dîtin De bila çavekî te De bila çavekî min ji bo min ba De bila çavekî min ji bo min ba û yê dinê ya de tu jî di henaseyên xudan ku di rewanê werzan de şîn bûyî nekêmî min bibînî. Helbesta Tenûra Nan ku ew jî sala kar ez behwer dikim dema ku em bêjin nanê milet gelekî biha bû wê helkeftê yan wê guneyê min nivîsandîbû. Tenûra Nan li ber genim li ber genim nexşeya. Dilê welatê min. Li ber genim nexşeya dilê welatê min û sunbileke zêrîn şifreya rewanê axê. Havaya di paşila zemînê de da malê dixwînê û xwîdana aniya min. Tenûra nanî hîn jî dadayî. Tenûra nanî hîn jî dadayî û zevî di mêza dayikê de paldayî. Ka destên xwe, ka destên xwe ji kuştina xewnên min bi şûn de vekişînin, ka destên xwe ji kuştina xewnên min bi şûn de vekişînin û min bi barên xewrokê nexapînin. Xifşên Şengalê, hîn ew şox û şengên bêmirad, hîn ew şox û şengên bêmirad di hilma şevê de nêzîkî tixûbê miradê dibin, hîn bi keziyên xwe ên hinnekirî pêşwaziya vemrîna dilên avrayî dibin û hîn li rasta korbûna çavê mirovaniyê tên. Stêrên baskokirî li ser rewşa Rojavayê Kurdistan ya Kurdistan bi giştî ew jî sala xwe min nivîsîbû. Hîn li wî asîmanî Hîn li wî asîmanî stêr ji rêgehên xwe dadigerin. Hîn ji wî asîmanî stêr ji rêgehên xwe dadigerin û zû bi zû têne xwarê. Erê ma hîna jî tepên sîngê welatên stêrên baskokirîna. Hîn li wî asîmanî stêrên mayî di nav pêlên sîtaveke dînok de bi kotekî dibirûsin. Berên heyî û sirt lêvên seva şîrve dikin. Mistek hezkirina û heysirên mêkewan li peyalên mêşinî vedigerin. Bîstikek hevhimêzkirina û dilên di kûrahiya rewrewkê de şikestî bi zarê hêviyê destnimêj digirin û dilbijokin, çendîn dilbijokin aliyên bagerê. Dexsokin erê dexsokin destên te dema ku bager xwe li wan dipêçe û xeydokin çendîn xeydokin her çar goşeyên te. Dema ku bakur û başûr, dema bakur û başûr û rojhilat û rojavayê te nagihêjin sebeta sîngê û kilîta razên te. Firek ava, firek ava û kaniyên te yên herikbar digihêjin destên hev. Firek ava û kaniyên te yên herikbar digihêjin destên hev. Xumê meyeke kevşîna kevnara şûşeya dilê te û rûbarek hezkirina ber bi axa Abdulrehan ve dagirtî diherike ku digihêjê dilkê çiradankê Îdî pîroz û pir keskîna wî asîmanî ma hîna jî stêrên te ma hîna jî stêr ji gerdûnên omîdê dixuricin û zû bi zû tê nexwarê. Ma çima ji neynokên bi beytên eşqê kulîlk pengizî niha agir dibara û çima axa te akî li wan tiliyên di rehayî mikur nayê û çima hîna jî Stêrên te basko kirîna. Zor spas ji bo guhdarkirina. Thank you.